Bahatına cejna kurbaniye velati bere xudan bazara jalan yani mezadan lebelefiyetin ajaleke sağ zor zede buye. Jibo viji velati çarek şuxura dit. Se çarkes ten bahevdu u behevdure congek çelekek anji berxek destinin u paydıkın u serjedikin. Lewra dibêjin rewşa aboriya Tirkiye gelek xerab bûye. Welatiyek bi tena serê xwe nikare bikire. Heman demî de şivan û gavan jî ji firotinê gazinan dikin. Tişkî tune yî, heywan sekinî yî, millet gi perîşan yî. İthal tê pere tune nav milletê da, millet perîşan yî. Mero heyva bîst royê heywan li bere. Satış tune yî. Herkes ciyê xwe da saymış dike. Durum qet nexweşe. Êm pir baha ye. Xwedîkirina heywana pir zor e. Êm baha ye. Naqiliye baha ye. Vallahi Goranê sala çûnî îsal daha erzan e. Goranê êm îsal daha erzan e. Milletê feqîr xwedî kiriye ewl baş nekirine em bê mesela 25 canlî dikirtin. Ankavanîn way 10, 11, 8 milletê feqîr vîşta û bozrarê dike. Bu xwedê sist e. Kirî firotanê sist e. Şixwa millet sera gere êkê perê wan jî wana şixwa sera gere kerê millet jî deyndar e, mecbûr e. İşte sera gere kerê şixwa jî erzan dû te millet dirûn der ew jî mecbûr difiroşin. Li gorî gavanan fiyetên ajalan zor kêm bûye. Sedema wî jî ajalên ku ji dervê Tirkiye hatine dibînin. Lewra fiyetên ajalên ji welatên biyanê anîne fiyeta heywanan daxistiye. Ev jî li ser wan binêyînê bi bandor dike. Li gel vê yekê kirîn û firotin jî zor kêm e. Şoja şivan û gavana millet halê hazır da eziyetê daye. Yani eziyet çawa ye. Mesela tiştê ku mal em bêje 100 milyar bu dibe 8 milyarê. Hevî kavrê ku 20 milyarê da 15 milyarê. Yani êm buwa ye. Mesela xwarina heywanê buwa ye. û xelk kar nake. Heywan bi heqê xwe nayfirotin. Evî İtalyê ku ji derve 36,000 dewar ji derve hat yani. Mesela goştê heywan ji derve tê. Adanê de tedî goştê ker û bergîra dîn ki xwe filan din ki ker û bergîra jê dikin. Mesela di İstanbul'a goştê domuza girtin. Yani millet re dixapînin û xelk zî perîşan e yani ha. Li bajarê Amedê îsal 37,000 ajalên mezin û 78,000 ajalên piçûk bi giştî 115,000 ajalên qurbanî li mezata mezin ji bo cejnê hatine amadekirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.